Li navçeya Maltepe ya bajarê Stenbolê du karker bi tometa ku bêrêzî li hemberî Ataturk kirine hatin girtin. Roja dehê Mijdarê ku roja mirina Ataturk e, dema ku sîren lê didin xelk li cihê xwe radiweste, du karker li ser avahiyekê ji xwe re direqisin. Piştî belavbûna wan dîmenan, ew her du karkerên gênc yê ciwan ji aliyê polîsan ve hatine girtin, li Rêveberiya Ewlekariyê karûbarên yasayî li gel wan têne kirin. Her sal roja dehê Mijdarê, demjimêr 9:05 xulekan dema ku Ataturk miriye, li seranserê Bakurê Kurdistan û Tirkiyê bi awayekî fermî û bi darê zorê daxwaza rêzgirtinê li xelkê tê kirin. Li hemû dibistan û saziyên dewletê, her wiha li ser rêk û cadeyan divê xelk hemû îş û karê xwe rawestîne, rêzê li Ataturk bigirin, dev ji karê xwe berdin, di cihê xwe de rawestin.